Dema ku ronahiya rojê ne ji para mirov be, tenê rondik dostaniyê bi mirovan re dike û roj bi şev mîna dara payîzê diweşin û di wê demê de mirov ti cudabûnê nabîne di navbera azar û kêfê de û di heman demê de ne mirin an jî jiyan wê naskirî bin. Guhdarên Hêvî FM silav û rêz, ez Emel Elî bi we re me di xelekek nû de ji bernameya Azarên Çûn Dîwar e û di xeleka me ya vê heftiyê de ez ê hewl bidim ku tarîbûna jiyanê di çavê çivîkek biçûk de ronî bikim. Destpêkê em xêratna te dikin Diya Şîrîn di bernameya me Azarên Şûn Dîwara de. Spas ji ber te ez jî bi xêratna dikim ser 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 çava. Spasiya te dikin ser û çav neyêşin. Diya Şîrîn ji kerema te tu dikarî xwe ji guhdarên Hêvî FM re bidî naskirin? Belê ez Xizal im. Ciya sê zarokan me min sê keçik hene. Keçikeka min hewlî wezayê taban e. Ez gelekî bi dil êş im ji ber haleta wê. Ke keça te çi bela wê ye? Xwedê keça min Xwedê da çavê ava spî ser e. Niha emrê pênc heyv kirine. Pênc heyv wexta xilas dike. Keça min nabîne ebeden. Belê te çawa zanî nabîne? Xwedê te dît ez ixta engez pê rehet bûm. Heft roja Wilê min lê meyzand min ew vekir. Çawa min lê meyzand cih de lê derxist. Edesa çavê wê spî ye. Rabû min ji maliya re şerh kir min got min got Xwedê ez hesim çavê vê keçikê ne mezbût e. Piçekî maliya wî lê got mubalexê dike kiçikok e mane ev ev zarok kiçikok e meselen hê Naxwîne çavê mezbûta an nemezbûta. Min got na bi Xwedê nemezbût e. Piştî me lê derxist wê cenê teyî haletayê piçikî li teban bû nexweş bû ke ji nefsiya xwe ve lê teban bû. Min bir cem textor, textorê etfala. Min gote textor, min got dektor got çi ye min fehs dikir. Min got dektor ez hesim keçan bin weke tişteka spî ser çavê ye. Rabû li meyzan got miteekidî min got e. Dektor fehs kir, fehs kir ku zanî min got çi ye ku yanî ha ke niha got dibêjin tişteka spî ser çavê keça min e, mena tu tişteka mezin e. Wexta wî lê got ez pê esirîm gelekî. Yanî şuurê min gelekî lê şuurekî yanî gelekî gelekî dil bi kul bû. Dema ku te birî cim doktor hingî temenê wê çiqas bî? Xwedê emrê 20 ne emrê 18 roj bû. 18 roj bû. Ê piştî we te bir cim doktor ti cara wê nebî? Xwedê elmuhim doktorê min nê etfala lê meyzan Gote min tu gelekî şatir î, te çawa lê derxistiye û ev emrê te me ne vê keçikê gelekî çûke te lê derxistiye. Min got Xwedê doktor e yanî min çawa lê meyza min lê derxist. Ez hewlandim cem doktorekî li vê dê çava. Ez çûme cem lê meyzand li min meyzand got zanê min got çi ye got Xwedê keça te kor e. Wexta wî lê got ez gelekî pê sadimîm. Ez hingî sadimîm yanî jê nayê gotin. Yanî ez tiştê yanî min her sê keçikên min min re bûn. Yanî hingî doktor wile mir ştexilî ez nema êdî min wile aqilim tiştek nema êdî cemian. Got min hinek ter hatine min got ez û hevaleka xwe hatine. Got ka hevala xwe rêke bila min re biştexile ez ter diştexilim ekem tu sadimî. Min got doktor bi Xwedê ez rastiyê niha tu çi dibêjin nema êdî wile aqilim tewebînî. Got her baka hevala xwe yanî ji sadimê Min keça xwe yek hiştibû nîva sûkê de, min yek hiştibû li cem textor û ya min a kiçik yanî min hişt min hişte cem textor yanî lazim min bi xwe re anîba wile min hişte cem textor ez wile pê sadimî. Ez vegeram dîsa min bakiraya hevala xwe hevala min li ber dilê min xist got xêrê çi ye ez hilde pê sadimîm ezmanê min yanî nema nema digera ez biştexilim. Ez nema min karî wez biştexlim. Ça hevalan min mezan got Xwedê dixwînê wela te gelekî lê nexweş bû. Ka em herin cem doktor em çûn cem doktor doktor got wela ev keçik kor e. Rabû got li min meyzan got çi nexweşî bi te re ne? Min got nexweşî mir tune ne. Got yanî fetra hemî de çi nexweşî bi te re ne? Min got Xwedê doktor dext min re ye. Û ku rabû got çi dermanî dibê? Min dermanê xwe çêkir got wela dibê an ji derman bê. An dibê enî wetayê keçikê nû wilê çêbû pêre. Elmuhim em hatin ek rabû min gotê de min got doktor reca me hema yanî biçek emel bide min. Ku xwedê yanî nû tu dibêjim hema biçek emel bide min. Ku bi xwedê yanî ez dibêjim qey nû emelayê nîne. Lê bes heke biçekî yanî belkî biçekî emel hebê ez ê bihewlînim Şamê. Rabû min gote doktorê xwe min got doktor wallah ez nika herme Şamê ez Şamê nas nakim kesî min nîne ez herme Şamê. Ku Xwedê xwe em ez ê xwe bide birîne. Ez ji te re teqrîr tibî binivîsim û xwe bide birîne. Min got ji xwe yê wî lê got na nîne. Rabû min got yanî her min dilê xwe qayîm kir min got xem nake. Ez çûm malbava min li Qamişlo ye. Ez çûm bavê min nexweş e wedayê gelkî teban e. Em çûn Bavê min min re hat em çûne metar. Yê metar ewraqê min meyzandin ewraqê bavê min meyzandin. Gote bavê min hemû welat te li ez kerta te qut nakim. Bavê min lê gotê de got çima ku Xwedê hemû dilê te teban e yanî teyara rabê dilê te bifecirê em nikan te siwar kin. Yanî em kerta te qut bikin. Heke keçika te herê xem nakim ya yê qut bikin. Rabû bavê min got keça min çi dibêjim got Xwedê abo ez nikarim. Yanî min dilê xwe piçikî yanî xweş dikir min digotin min re yanî tê min yanî bi şamê em herin. Bes va bidûna wile wellahî ez nikarim. Baş e bavê bavê keçikê çima ew bi te re nehat? Xwedê emrî yê eskerî ye û nikarê werê. Ji ber rewşa niha nedikarî werê? Na ji ber vê rewşê nikarîbû werê. Yana bavê ji min bêhtir dixwest. Yanî ew herî bes nikarî bû. Piştre ez vegeram. Hinek li Qamişlo diştexilin ku were wile ji hevdûr dişexin ku va derman hatiye ji ber zaroka yanî yê qewetê ne û meselen ji ber zaroka baş in. Vî hinekî mirovê min jî nava de hebûn. Rabû min jî wile min ji xwe re got min got dekem ez ji dem derman ji keça xwe re bînim. Rabû min dît min kenî. Min kenî got ma ne keça te kor e. Me tê dermana jêr bînî çi? Yani xuda wile gotin ez gelekî pê cerihîm. Dilê min gelekî makul jî. Yani ji qehra bi Quran min nema karî ez yani tişteke çem xwe destê min de negirt ez ketim erdê. Yani mesxere min kir. Yani qudreta Xwedê bes mesxere min kir. Ez wile vîca ji xwe re fikirîm. Min got meyzê ne ez cihê me wile ez esirîm. Ma vîca ku keça min meselen mezin bê û hevalê wê li jêr bêjin ka odaya keça min çi hal bê. Dîsa min dey nekir. Dîsa min dey nekir ez ez çûm. Ez çûm yê hinekî cîranê me yê cîranê mala bavê min ku qey xêr e keça te wî çiqa medê nexweş e ya ji dêrkê hatî. Bavê min wela keça yê hal mesetê wile. Dîsa ew jî kenîn. Kenîn ez yani dê nekir ez wile min wa mêzan ku goyî ne muaq zehf bûne yani heta muaq ji keça te jî çêbûne. Ev tişt got. Rabû min got wela me gotiba te yanî Xwedê ji te re bihêle bes wela muaqe xwe teala zûka ji xwe re bibê. Ev tişt gotin. Rabû min got min got çima ne muaqa min got ne muaqa. Min got elhamdulillah yanî yani çima muaqa yanî got çavê baş bibin yani ne muaqa. Kenî mesxerê xwe min kirin got got heke got çavê baş bin. Elmim em vegerin min hatin. Va axaftinên va kesê got derdora te tedarî li te dikirin? Gelek. Gelekî gelekî ez ji wilê bû şeqîqa serê min de ji qehra. Û doktora tu hêvî nedan te got. Elmuhim bavê min ez bir me ku va textorekî dil Qamişlo heye gelekî şatir keçem. Herî ez nikarim te re me Şamê kar me hene vê derê. Ez heta ji min were yanî mihawileyê min hebin ez ê te re bikim keçem. Elmuhim em çûn em çûne cem textor wela elhamdulillah dektorê lê meyzan ku ku ebeden ne kor e. Yanî dibînî elhamdulillah bes emeliyat darûrî ye jê re. Yani ne bi emeliyatê bê nabînê. Niha dîtinayê bes û tariyê dibînê û rehniyê dibînê bes. Ji xeyrî wî tişteka dî nabînê. Rabû me got yani doktor emelayê heye got a a ebeden emelayê adî jî heye. Yani yani emel gelek miyê bil miyê heye. Bes inşallah heta yani emrê bê deh heyv û em ê emeliyat kin. Rabû me jê pirsî me got doktor yani emeliyatayê çiqasî dikelifê? Ku ji ber çi tu pirs dikê? Me got walla ji ber yanî madiya însan meselen yanî min hesabê xwe bikê. Ku Xwedê xwe me zê tiştekî ewilkî ji te bêjim. Ku niha yanî tu herê sûkê tu bêjî ka çi ku yanî wilê kenî ku yanî bêjin te ser dolar e. Ku yanî me jî şixulê me ketiye ser wilê. Ku niha gor ez vî tem yanî vî emrê ê niha ez çêkim vî wextî de pirsî jî erzan bû yanî elesas. Ku her çavekî sedhezarî zê çêkim. Bes teb'an heqdestan tenê û bîdûna heqê sûreta û tehalîla û mişteşfê ebeden. Û xeyr yanî min û mişteşfê de jî razê. Elaqî ji van nîne bes heqdesta ye. Dîsa me got xem nake ez rasî vîca ez hê bêhtir ez serî mixtar nûlê meblexekî gelek jêr divê. Ez hatime malê ez wilê digiriyam ez hatime malê bavê wilê ji hadis bû wilê qeherî yanî ew jê be qey nûka tiştekan ne baş gelekî mir çêbû. Ku qey xêr e qey çi bela te min got Xwedê ku qey ka tu çima yanî hûn kenkê herine Şamê min got Xwedê min nika herin Şamê va hal meselê bavim ev e û em nika herin. Ê got wile yanî got wile emel min got Xwedê em çûne cem textorekî Qamcino û wile gotiye me. Keyfayê gelekî hat. Gelekî gelekî mebsût bû. Hêvî da we wî doktorê? A gelekî. Wî dilê me gelekî rehet kir. Yani heke ez piçekî ji silma xwe mirtah bûm inu iştegalî ez piçekî rehet kirim inu got inu emel heye. Elmuhim min gote bavê min got zanê got çiye min got bes tişteka zehmettir heye got çiya zehmettir heye got tiştek zehmettir ji vî yanî yanî halê keçem zehmettir nîne. Min got gotiye inu meblexê giran jêr divê û yanî ev em nikarin. Me ne va madayê xwe dibînim zanim madayê me çi ye. Got wilê li me ziyan got wa hete wilê dibêjê got erê me te dibîne çiqas cilkê min yê şixul hete dibîne çawa ne got yanî li va bisekine ez va bifiroşim ez nahêlim çavê keça min mîne wilê. Got lê ez heta jê re deyn bikim hew şehatiyê bikim ez ê ji keça xwe re yanî bigerim û ez ê çavê keça xwe baş bikim. Xwedê elhamdulillah ma min jî dilê xwe ma her rehet dikim dilê xwe xweş dikim. Belê diya Şîrîn zilamê te çi karî dikê? Xwedê zilamê min amil adî ye. Yanî zilamê min hema dibê ez çi şixulî bikim ez ê zarokê xwe biqedînim. Êno ez nehêlim tiştek ji wa kêm bê. Tiştek ji wan kêm dikeve û ewdaê niha tişt giran in, tişt na yanî tişt gelekî bi zehmetî ketiye. Yanî meselen bêjim te kehfadê wê, keşîrê wê yanî nikare heta singa min bigire, heta ridaayê jî ya ya tibîye yanî qewîtiya ye yanî nikare bigire. Û heta şîrê sinaî jî kotekî dixwe. Û heta yanî yanî heta kotekî wê didime û kotekî yanî ya singa xwe dime û yanî bi zor heta xwarinayê bi zorê ye. Yanî û keça min jî gelekî teban e û zilamê min şixulî nîne. Yanî hema roja xwe diqedînê û em jî meselen gelek in. Em sê zarokên min hene. Her sê zarokên min keçik in û ez im û ku maliyê me kuflet in. Yanî bi zor diqedîtê şixulkerê me ew e. Û heta tiyekî min muaq jî malê de heye. Ew jî wed'ê gelkî te'ban e. Niha 26 sal kirine. Ên weke zarokekî kiçik dikeve erdê. Xwe nagirê. Ew jî gelekî rewşekî gelekî te'b û xerab diborînê. Yanî ji me re ji wî re jî zehmet e û ji me re jî zehmet e. Ên wî jî lê dibînin û ew jî xwe lê dibîne gelkî bi xwe diqeherê. Yanî qehera me hema ne ji alîkî tenê ve ye jî. Ez bêjime te yanî yanî ku meselen bêjime te wed'ê min ho baş bê, wed'ê min ho musteqir bê, xweş bê. Min wê karibe min ho xwe biqedînê bes wexta wed'ê min ho te'ban bê, min ho feqîr bê zehmet e ev tişt. Ez bêjime te însan meselen heye jê re heza werqe hindik e bes ji însanî feqîr re sed werqe gelek e. Yanî ev însanê hawilê meselen bi kûn ev însan bijî sed werqe jê re gelek e ev însan bi kûn gelekî wed'ê te'ban e. Yanî bi hes yanî ew ê sed werqê gelekî bi te'b tînê heta jê re gelek e. Û ha meselen zilamê min jî însanekî wile ye heta zilamê min jî nexweş e. Ew jî yanî te'ban e. Ew jî daîmen ser dermana ye. Yanî ne dermana bê tesewirî yanî nika bişixulê. Ema elhamdulillah. Baş e zehmetî ku tu dibînî di xwedîkirina wê de çi zehmetî tên pêşiya? Xwedê gelek zehmetiyayê heye. Digirî daîmen naseknê, aciz e. Ku hûn dirajê daîmen xwe li mihove dijdînê, û ke însanekî nabînê, bes hema wî dixwaze bi hîna mokê ew mihove bê. Yanî gelekî ez gelekî zehmetiyê bi Xwedê pê diborîn. Yanî yanî daîmen daîmen wî dixwaze ez rajmê de, daîmen dixwaze miho bakê de, miho pêr biştexilê. Wexta miho pêr diştexilê yanî niha ku miho pêr diştexilê miho nameyzênê, li banî dimeyzênê. Wexta vî ez welê dibînim ez gelekî gelekî pê diesirim. Yanî wexta ku welê yanî banî dimeyzê ez gelekî pê diesirim. Wexta yanî ez dirim yanî min zarokê xwe xweyê kirina min raştiya wa li min dimeyzandin wexta min taxaftin dikenîn û ev wez taxêvim yanî li banî dimeyzêne bes nakenê. Bes hema welê digirî û dê ber qîja welê dixwazim homa wê xwe ve bijdînî. Vî wexta ez welê dibînim ez zêde zêde pê diesirim gelekî. Yanî zê ez yanî bêjme te çi yanî sedma min û qehra min zehmettir e ji min re ji nû xwedîkirinayê. Bi rastî ez ez pê yanî govî dextorî yanî emel nedaba min û meselen dilê min çikî rehet nekiriba rastî ez wezîyê gelkî difikirîm. Ez gelkî pê diesirîm û sibe herê nav hevalê xwe. Û wê kêmî hevalê xwe bê, ê hevalî henekê xwe pê bikin. Weke nûke cîranê min ez dîtim, enî henekê xwe bi min kirin, enî wî lê vîca ji wê re hê xirabtir bê. Ên wê gelekî vîca henekê xwe pê bikin, lê û çavê wê ye. Enî nû nabînê wê kêmî ew bi xwe gelekî bi nefsa xwe ve biesirê. Yanî wê bêje meyzên yanî va ev hemû tiştî dibînin û dikin yanî ez nikarim vî tiştî. Yanî tesewerî heta meselen keça min a mezin. Carna golê di meyzê yenê û di dirajiyê de bijî oh de maka keça te vê carê ya dê ma ji çi re ye? Min hona meyzê nê. Wexta wilo dibêje yanî ez yekcar pê de esirim. Yekcar ez pê diqeherim wê rojê wilê raşt bû debdûbekî da dest ê min ew zarok nabînê heta dest bavêjê de. Min dît bêjê wî ya dola min zanî bû xweha min kor e. Ku nizanî bû xweha min kor e enî nara jî dem dûba. Min da dest ya dîtir xuta piçûk jî cih de digirt. Bes vê ev nagire ev kor e ya dê. Rabûm û ewilê ez pêr qeherîm şerê kirim min got na keça min wilê nebije kiçikoke hê fêm nake. Yanî min negot nû ji çavê ye jî. Yanî ez yanî ştexaliya keça xwe ez pê esîrim. Bica ya xerîba yê çawa bê. Yanî gelekî pê qeher. Ez gelekî gelekî bi keça xwe diesirim û ez gelekî pê têşim. Eno ez dihesim ez nabînim. Yanî ji Ji qehra wê ez dihesim û ez nabînim. Carna ez dahat me bijim ya Rabbî înşallah yanî ew êşa çavê de yanî kev çav de ez nebînim û ev çavê ez pê dibînim bibê çavê wê. Deqene ew nebe yanî nav hevalê xwe de ne yanî kêm bê. Ronahiya çavê keça min li vê dinyayê vebê ne kêmî hevalê xwe bê. Nû ev keçik wê vegerê dinyayê wê dinyayê bibînê wê ne kêmî hevalê xwe bê. Wê herê medresa xwe, wê herê bileyzê, wê hevalê xwe re biştexlê, wê mirteh bê, mebsût bê, û bi hesên ku nayê nînin. Û yanî ez ê bi hesim min û ew jî weke xwe hê xwe yanî hemdillah yanî bibînê û herê werê û yanî wê ew jî yanî serbest bê û mebsût bê. Yanî herê nav hevalê xwe henekê xwe pê bikin, yanî herin yanî sibe meselin berdê de yanî herê nav leystikê de wê berdinê de bêjinê de here korê. Wexta yanî ev tişt gotin yanî ev tişt ez ê gelekî gelekî pê biqehirim û biesirim. Wê ji min re weke weke yanî weke kuştinekî bê. Ez heta niha jî ez behsa keça xwe dikim ez gelekî pê diesirim û heta yanî ezmanê min tê girêdane ez nema kam biştexlim. Yanî keça min tişteke geleke geleke li cem ez gelekî pê diesirim. Ez gelekî pê têşim û zehmetî gelekî ji min re heye. Ne û bes û ji xwedîkirinayê re. Zehmetiyayê û ji qehrê wê gelek in. Yanî xwedîkirinayê jî xem nake. Zehmetiyayê qehrê hingî hene. Yani ez yani yani got ez serê wê dişûm. Min zarokê xwe serê we dişûştin, dikenîn, wile min laşê we lûfik dikirin û dikenîn. Û min ava de dikir ev ez bi avê pê de dikim tirsê daîma tirsê. Ji avê yanî niha nikare avê vexwê. Nikare avê vexwê ez pê ez pê kevçika avê dimê de kotekî na nikarê vexwê. Têşê dermana dimê bi zorê dimê nikarê heta yanî singa min digirê şîrê xwe bixwê yanî yanî felen min weke însanekî kore 4-5 care devê xwe digerînê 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 heta digirê. Nabînê. Yanî ez dilê xwe erê bi xwe xweş dikim ez bijim min keça min înşallah wê çêbê û yanî ez bijim erê û erê bes Xwedê zehmet e û erê nabînê. Maşa heta temenê wê bi deh heyv doktora heyvî daye te got wê rewşa wê baştir bibe wê bibînê ronahiyê wê vegerê çavê. A a got ekîd ekîd wê bibînê û got eve gelek jî û lêbûn me çêkirine û elhemdullah dîtine û çava çêtir vegerane. Yanî vî dixtorî elhemdullah gelekî emel da min û ez gelekî pê mirtah bûm û ji ber yanî heyata wê û yanî ke meselen bijim te yanî wê çawa bê rewşa heyata wê yanî hişte yanî emel da min jî û da wê jî nû wê heyata wê xweş bê, wê mirtah bê, wê ne kêmî hevalê xwe bê. Yanî ez ji vî tiştî elhemdullah ez ê mebsût bûm ku înşallah ronahiya keça min vegere çavê. Lê înşallah. Em gelekî spasiya te dikin Diya Şîrîn ku te derfet daye me em derbasî mala te bibin û em bikarbin vê êş û zehmetiya ku tu dibînî ya taybet bi keça te em bikarbin bişopînin ji guhdarên xwe re û em bi hêvî ne ku ronahî vegerê çavê keça te û jiyan li pêşiya wê ronî bibe. Ez jî gelekî spasiya dikim û we hişt ez va axiftinê xwe yê kul û jan û qehr hemû derxistim ji wer got û ez mirtah bûm. Yanî ez gelekî bi we mirtah bûm û mebsût bûm û piçekî hemê min sivik bûn li min û qehrê xwe gotin. Em jî careke din spasiya te dikin û em careke din jî hêvî dikin û înşallah hêvîk mezin demek nêzîk keça te bibînê û ronahî vegerê çavê wê û em careke din jî spasiya te dikin. Belê guhdarên me bi vî awayî em digihin dawiya xeleka xwe. Tam biçin şûn dîwarekî ji azarên din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de.